Îro cotkarên ji gundê Ebre yên herêma Aliyan ê Bakurê Çilaxayê dest bi çînîna genim kirin. Li gorî şêniyan yên herêmê îsal hilbirîna genim pir baş e. Her ku hêktarek di navbera 23 heya 45 tûrê genim dide. Li kêleka vê jî cotkar destnîşan kirin ku zehmetiyê wan ji ber kêmbûna buhayiya kirîna genim dewam dike. Cotkaran anî ziman ku buhayiya ji hêla hikûmeta demkî ve hatiye diyarkirin ne adil e, ji ber ku bilindbûna lêçûna çinîn û çinînê li ser wan barekî pir mezin e.